Wexta qal û basa Îdiya Qurbana sala 2014 dike, hema qatlîama 6 û 8 Cotmehê û bûyerê piştî vê qatlîamê tê bîra mirovan. Ev qatlîam di tarîx û dîrokê de wek qatlîama 3 û 8 Cotmehê hat qeydkirin. Wexta wan rojan bi bîr tînin bêguman beriya her tiştî û her kesî Yasîn Buriyê 16 salî û hevalî wî tê eqlê mirovan. Wan xortan ji bo xwedî muhtacan goştê qurbanê belav dikirin. Hüseyin Dakak, Riyad Güneş, Hasan Gökgöz, Cumali Güneş û Turan Yavaş. Bi rastî beriya niha pêvajoya qatlîamê hatibû destpêkirin. Malperên li ser înternetê nêzî PKK û HDP bûn bi weşanên xwe yên îdrakirinê pêk danîn û ji bo qatlîamê îfadeyên lêsorkirinê bi kar danîn. Di çapemenî û medya çepgîr û seküler de jî destek û piştgirî ji wan kesan re dihat dayîn. Camiyayên Îslamê hedef dihatin nîşandan. Di encamê de li ser banga civata rêveberiya navenda HDP, kuçe û kolan ji nû vebûn cihên hovîtî û wehşetê. Tenê însan nehatibûn qetilkirin. Li ser navê Îslamê çi hebûn hedef hatibûn girtin. Camî, qursên Qur'anê, mekteb, komeleyên Îslamî, nexweşxane hatibûn hedef girtin û hatibûn tehrîbkirin û şewitandin. Kuçe û kolanên Kurdan ji nû veketibû nava tarîtiyê. Di hedefa êrişan de bêguman Hüdapar û komeleyên civakê sivîl ên nêzîn Hüdaparê hebûn. Qatlîamên tên gotûbêjkirin ji teref îfadeyên lê sorkirin û provokatîfên malperên PKK û HDP, ajansên xeberan, kanalên televîzyonan û hesabên medya civakî dihatin kirin. Ev îfadeyan jî hemû bi hev re dihatin bikaranîn. Beriya niha jî Hüdapar û komeleyên nêzî partiyê hatibûn hedefgirtin. Di van êrişan de endam û dildarên Hüdaparê hatibûn qetilkirin. Bi dehan kes birîndar bûbûn. Êriş li avayiyên Hüdapar û dernekên nêzî partiyê hatibûn kirin û xisarek mezin dîtibûn. Wê demê hikûmet li hember van êrişan eciz mabû. Çare jî wiha hatibû dîtin. Di 8 Cotmehê de li gelek bajaran derketina derve hatibû yasaqkirin. Lê êriş nehatibû sekinandin. Di serî de Diyarbekir û li herêmê kesên dîndar ketibû bin hedefa van êrişan. Di navçeya Kanîreşa Çewligê endamê Hüdaparê Cengîz Tiryakî 9 Cotmehê di mala xwe de rastî êrişê hatibû û di 20 Cotmehê de wefat kiribû. Di vê merhale û pêvajoya 6 û 8 Cotmehê de û saziyên civaka sivîl ên nasnameya wan Îslamî ne heta 14 rojan rastî êrişan hatibûn. 21 teşkîlatên partiyê, 14 komele û cemiyet, zêdetirî 30 kargeh, bi dehan xanî û wesayît ketibûn binê hedefa êrişan. Belê ev wehşet û hovîtiya ku di 6 û 8 Cotmehê de hatibû kirin, wê di tarîx û dîrokê de tu carî nê ji bîr kirin. Di salên nodî de êrişên bi vî rengî hatibûn kirin. Bi sedan masum ketibû bin hedefên PKK û bi mayînan hatibûn şehîdkirin. Lê bûyerên ku di 6 û 8 Cotmehê de qewimîbûn gelek cuda bûn. Xort û ciwan zindî zindî ji bînayan dihatin avêtin, dihatin lînçkirin, diavêtin nav agir. Xelkê herêmê bûyerên bi vî rengî beriya niha nedîbûn. Ev bûyer ne tenê li coğrafyaya Kurdistan û Tirkiyeyê li hemû dinyayê gelek hat axaftin û xeberdan.